Xwediyê pirtûkên bêhempa, hîmê wêjeya Frensê, nivîskarê yên belengaz, piştqovê Notre Dameê, karkerên deryayê û roja dawî ya mehkûmekî darvekirinê, nivîskarê herî naskirî yê cîhanê, Victor Hugo. Heke hûn dixwazin wî nas bikin, kerem bikin. Victor Hugoyê nêzî salên xwe yên sihî bûye, dema ku niha li jina xwe ya ciwan û xweşik ku gavek berê ji bo gazî wê bike berdesta malê şand dû wê dinere, di rastiyê de li ciwantiya xwe dineriya. Li pêşiya wî gelek dîmen hebûn. Bi bavê wî dest pê dikirin van dîmenanan. Bi bavê wî yê leşkerê qidemdarê alîgirê Napolyon. Dîmen bi temamî li Parîsê bi cih bûyîna diya wî Sophie ya ku ji ber her cihê bavê wî diguherî ji bêgavî bi dû wî re dikişkişiya û êdî westiya bû re diguherî û bi bîranîna di heman rojê de li dibistanê qeydkirina her sê lawikên xwe dewam dikir vê bîranîna balkêş. Piştî ku bav Joseph Hugo dil kete kontesa 16 salî û doza hevberdanê vekir, dîtina diya xwe li zarokan hatibû qedexekirin. Victor û Eugène di dibistana razanî de dixwendin û di demên betlaneyê de birayê wan î mezin Abel dihat ew dibirin ba mala metka xwe û di salên pêş de Victor qet bêriya wan rojan nekir. Ji nişkê ve ew roja di 16 saliya xwe de çûbû weşanxaneyekê û gotibû ez dixwazim helbestên xwe çap bikim hate bîra wî. Dema ku xwediyê weşanxaneyê gotibû helbest ne celebeke ku tê firotine, wî gotibû ê ku min nivîsiye wê bê firotin û wekî kahînekî wisa domandibû, Heke we çapkirina berhemê min qebûl bikira, min ê mafeyê din jî bidaya we. Heyf bû camêr, we serwetek wenda kir. Victor Hugoyê dema pişta xwe da jina serbilind a di kêmroniya odeya xebatê de rûniştiye û di pacêre de ket temaşeya derve, wê roja ku di 15 saliya xwe de bi helbestên xwe yê niha ji wan re dibêje tewşikiyên min ê berê zayînê, di pêşwaziya helbestana Akademiya Fransa de xelata mansiyonê girtibû fikirî. Wê xwe mezindîtina wî ya kêliyek berê jina wî ew pê sûcdar kiribû wan deman dest pê kiribû herhal. An jî belkî di wan rojên di 17 saliya xwe de ji aliyê Akademiya Toulousê ve hêjayî xelata Sosina Zêrin hatibû dîtin. Carek din li jinikê nerî. Berî ku dê û bavê wî ji hev veqetin, dema bi temamî li Parîsê bi cih bibûn wê nas kiribû. Keça biçûk a dostê wan ê malbatî û heman demê cîranên wan Fûşiyan, Adel. Eugène û Victor ji bavên xwe yê Napolyonperest zêdetir di bandora diya xwe ya alîgirê Keyser de bûn. Victor bi xêra helbestek ku nivîsiye ji aliyê Keyser ve bi meaş hatibû girêdan û ji derdorên qesrê dawetî girtibû hîn di wî emrê xwe de. Wî û Eugène pevre kovarek wêjeyê derdixistin. Pê dernexistibû ku wê ji dervî hesûdiya wêjeyî ji ber sedemek din, ji ber Adel navbera wî û birayê wî Eugène vebe. Rojekê, dema diya wan ji her du kurên xwe jî evîna wan a ji bo Adel guhdar kir, dîtina wê li wan qedexe kir. Ciwanê sernerm Eugène di vê mijarê de bi soza ku daye ve girêdayî mabe jî, Victor namenivîsandina bi Adel re dewam kir. Piştre rojekê ji nişka ve diya wî miribû. Victor fikirîbû ku êdî bi temamî bi tenê maye û xwe avêtibû yekane cihê ku xwe aîdî wir hîs dike, mala Fûşiyan. Di wan mehên ku hişê Eugène bi hesûdiyê jehrî bibû de, li wira mabû û bi pereyê ji çapkirina pirtûka xwe ya yekemîn a helbestan qezenc kiribû, piştî mirina diya xwe bi 16 mehan Dema li dêrê Adel mîna periyekê hatibû ber mîhrabê kêleka wî, dilê wî şewitîbû. Bavê wî ji bo ku Eugène li nexweşxaneya aqil razîne nekarîbûye bêçimkî. Eugène ê ku nikarîbû xwe li ber êşa dikişîne ragire, wê sibehê dîn û har bibû û piştî 15 salên ku wê li wê nexweşxaneyê derbas bikira, dîsa wê li wira bimira. Bi Adel re salên pêşî, mirina diya wî, dînbûna Eugène, hema piştî çêbûnê windahiya zarokê wan ê ewil, tunebûna pereyan. Jin û mêrê ciwan vê îmtihana pir zehmet derbas kiribûn. Victor dest ji keyperestiya hestiyariya zaroktiya xwe berdabû û bibû komarperestek. Ew li hêwanên wêjê yê Parîsê êdî helbestvanek ku çav lê digerin bû. û hêdî hêdî bi cîhanê û nîmetên cîhanê dihesiya. Jina wî Adel ya niha ripî rast li hemberî wî rûniştiye, dema li malê bi zarokan re mijûl bû, wî bi lîstikvanên jin re dem derbas dikir û nedianê bîra xwe dayî ku malbata xwe tikî tenê hiştiye. Halbikî wî bi tenê dixwest her salekê bi pirtûkekê tacîdar bike heta karibe bijî, bextewar bibe, kêf bike û dema vegeriya malê jî heman aramî û hezkirinê bibîne. Lê ma pêkan bû ev. Niha saftiya nayê îzahkirin a vê xwestekê didît di wecê Adel de û her liv û tevgera ser rûyê jinikê digot, Te ez bi tenê hiştim, ji ber vê ez bi hevalê te yê herî nêzîk re raketim. Sant Böv, rexnegirê navdar, dostê wî yê nêzîk ku ew girtiye nav mala xwe, kujerê malbata wî ew bû. Çavên xwe girt û hilmek kûr girt û hemû hevokên cotwate yên ku jina wî gotine wekî hevokên ku wî dixwest bibihîze ji nû ve li hişê xwe qebûl kir, Na, yekî dahî nedihate xapandin. Tu jinê dahiyek nedixapand. Guman kêzikeke ku ruhê mirov dikoje ye. Va ye, rûpelên berhema Victor Hugo yê ku nikare bi şev rakeve û berhema wî ya hîn neqedandiye ku avêtiye erdê, piştqovê Notre Damê jî dikoje. Nikarîbû bifikire, binivîse û wate bide tiştê ku qewimiye. Tiştê zanîbû tenê ev bû ku pêwist bû tavile bi Saint-Beuve re bipeyiviya. Saint-Beuve Ji Victor Hugo re got ku kêfa wî jina wî re tê lê di navbera wan de tiştek derbas nebûye. Dîsa jî Victor ji hevalê xwe yê kevn û raqîbê xwe yê nû xwest ku heta demekê nêbe mala wan. Belkî jî ji ber vê xwesteka xwexapandinê dema nameyek bê îmze ya ku cihê hevdîtinê yê Adel û Saint-Beuve radigihand girt, bi lez û bez name şewitand. Lê gava pêlek gumanê ya nû bû sedema bahozekê û di nava wê bahozê de Adel qîriya û got, Ez ji wî hez dikim. Wê keleya ji camê ya ku Vîktor bi baldarî li dora dilê xwe ava kiribû, bi erdê re bû yek. Vîktorê ku di hewaya malê ya ku bi dijminahî û girantiyê tije bûbû de difetisî, dema biryar da bi Juliette Drouot a ku di lîstika wî ya nû dihat pêşandan de wekî lîstikvan dilîst re jiyana xwe bike yek, zanîbû ku tenê bi vê yekê dikare ji Adel xelas bibe. Niha ji Julieta ku wî digot çivîkek ji agir e dixwest ku dest ji hunerê berde, mala xwe biguhere, Terka dostên xwe yên kev bike û hemû tiştên xwe yên bi qîmet bifiroşe. Kesên ku wê wan bidîta wê hemû jin bûna û divê lîsteyek wan piştre bidaya wî. Heke ew jî li ba wê bûya wê karîbûya derketa derve. Tiştên ku pêwîst e ji sûkê bê kirîn wê berdest bistenda. Heke name bihata wê êvarî nîşanî wî bidaya. Heke nexweş biketa heta wî doxtor bianiya wê bisekiniya û di hemûya rojê de wê bi sererastkirina nivîsên wî re mijûl bibûya. Li miqabilî vê, wî yê ji jina ciwan re malek nû bigirta, hemû deynê wê bidaya û wê heta hetayê ji wê hez bikira. Julieta 27 salî hemû xwestekên helbestvanê navdar ê 31 salî qebûl kir. Dema ku Victor car caran çû mala xwe jî çavên xwe jê re girt. Ew pê amin bû ku Victor ji jina xwe hez nake û tenê ji bo dîtina zarokên xwe diçe mala xwe. Tenê pirsgirêkek wan hebû, Juliet dixwest dîsa derkeve ser dikê û Victor destûr nedida. Piştî demekê Victor destûr da wê û diyar kir ku ew ê di lîstikê xwe de rolekê bide wê. Lê ji ber tevliheviya ku Adel ya ji aliyê Saint-Beuve hatibû tijekirin da derxistin, Julieta ku di her du beşên pêşiyên lîstikê de li hemberî pistepist û miremiran xwe ragirtibû, Di beşa siyan de li dijî fîkandinan debar nekir û mecbûr ma ji ser dikê dakeve. Şeva din dergîstiya bav Dûma rola wê dilîst û ji ber vê yekê wê Victor Hugo bi sala bi Dûma re nepeyiviya. Victor Hugo yê ku her çawa be dikarîbû tevliheviya jiyana xwe dûrî adaniya xwe ya hunerî bigire, di van demê zehmet de gelek berhemên nemir nivîsîbû. Ji lîstikan ta pirtûkên helbestan û lêkolînan. Dema di 39 saliya xwe de bû endamê Akademiya Fransî ya ji çel kesan pêk tê, gihîşt yek ji miradên xwe yên herî mezin. Lê vê xelatê jî wê li dû xwe heman pirsgirêk bianiya. Pirsgirêkên malbatê yên ku berê tenê li derdorê hunerê dihatin axaftin, niha di devê hemû Parîsê de bûn. Dema gihîşt çel saliya xwe, heşt pirtûkên helbestan. 12 lîstik û romanek nivîsîbû. Di van rojên dihat axaftin ku gotinek ew bêje nemaye de, Julieta ku ev deh sal e bi wî re bû jî li siyên bêhna parfuman jê dihat diqelibî. Dema li taxa qeraxê Parîsê, şêwakar Auguste François Birt, Polîs bi xwe re bir û têkiliya Hugo û jina xwe Leonî aşkere kir, Juliet cara yekemîn bi hawakî aşkere bi wan siyan yekî re rûbirû hat. Victor bi saya kontbûna bavê xwe bêyî ku bê lêpirsînkirin ji vê hetîketiyê xelas bû. Rahişt Julieta ku hîn hûrgeliyên meselê nizane û ji bo demekê çû Spanyayê. Di van salan de di fikrên wî yên siyasî jî de guhertinên mezin çêbibûn. Êdî ne keyperest ne jî bi temamî komarperest bû. Lîberal bû, komarperest bû, demokrat bû, sosyalîst bû. Li ba gel bû û wê di romana xwe ya di demek nêz de çap bida kirin ên belengaz de jî vêya îspat bikira. Pirtûka xwe ya helbestan Ceza ya ji bo hêrsa xwe ya li hemberî Napolyonê Sêyemîn bîne ziman dest pê kiribû û pîlan kiribû ku wê 1600 rêzik bin, vegeriyabû tofanek hêrsê ya 6000 rêzikî û bûbû manîfestoya têkoşîna siyasî ya Hugo. Dema ku fêm kiribû wê berdêla vana hemûyan bi sirgûnê bide, tevî Juliet reviyabû Belçîkayê û 19 salan pêşiyê Brûksel piştre jî li giravên Çernsî û Guernsey ên Manşê jiyabû. Dema ku di wan salan de bi biryarnameyekê vegera wî ya Fransa pêkan bû jî Hugo got, heta ku azadî li sirgûnê be, ew ê jî vê sirgûniyê pê re parve bike û xeyalên dostên xwe şikand venegeriya. Piştî vê romana wî ya Yên Belengaz a ku di sala 1862 de li Parîs û Brukselê di heman rojê de hate çapkirin, bû yek ji romanên herî zêde hat xwendin û di dîroka wêjeyê de di nav yên nayê jibîrkirin de cihê xwe girt. Piştî vê bi çar salan bi karkerên deryayê jî îspat kir ku di lûtkeya kamilbûna xwe de ye. Di 65 saliya wî de mirov dihatin ba wî derdên xwe jê re digotin û dixwestin ku wana binivîse. Hugoyê ku wekî zanyarekî jî hatibû qebûlkirin ne tenê van mirovana, bi ziyafetê ku li mala xwe çêdikir, dilê feqîran bi taybetî ji yê zarokan xweş dikir. Berdêla vana bi hezkirina bêdawî ya ji gelê Guernsey didît. Li gel ku Hugo û Juliet li malên li hemberî hev diman jî, li giravê her kesî dizanîbû ku ew dergistiyên hev in. Dema ku Adel a hîn jî jina wî dihat hesab keça xwe jî digirt ba xwe û carnan ji bo dîtina Victor û kurên xwe dihat giravê, jiyana Parîsê dîsa dest pê dikir. Rewşa bi teqerek a di navbera her du jinan de êdî li dawiyê mabû. Niha her duyan jî hurmet nîşanî hebûna hev a jêneger didan. Heta di Noela 1864 de Adel Julietê dawetî xwarina malbatê jî kiribû. Her çi qas Juliet tevlî vê xwarinê nebûbe jî her kesî fêm kiribû ku ev redkirinek ji ber nezaketê bû. Di 1867 de vê carê Adel çû mala Julietê û ji bo serdana miqabil Juliet jî mecbûr ma ku têkeve mala Hugo. Sala din Adel li Belçîkayê mir. Ê ku di kêliya wê ya dawî de li ber serê wê bû, evîndarê wê yekemîn Victor bû. Ên piştî vê wekî rêzefelaketan dewam kirin. Di salên borî de Hugoyê pêşî keça xwe ya heq piştre jî zirkeça xwe wenda kir, piştre her du kurên xwe jî wenda kir. Keça wî ya biçûk a navê diya xwe hilgirtibû Adel jî bi zewacê re çûbû Kanada û şopa xwe dabû wendakirin. Di vê dema xerab de yekane dilxweşiya malbatê dîtina Adel bû. Lê ew jî piştî ku li Kanada mêrê wê ew berdabû û hatibû dîtin û ew anîbûn giravê, wê jî hişê xwe xwaribû, eynê wekî apê xwe Eugene. Di wan rojên ku ew bobelat diqewimîn de, Fransa jî ji ber rêveberiya despot a Napolyona Sêyemîn û ji ber di bin dagiriya Almanan de bûna Parîsê tengezar bibû. Lê belê wê salê, piştî ku Napolyona Sêyemîn dil kete destê Almanan, Fransa jî dîsa gihîşte komara xwe. Ev 19 sal bû Hugo jî li bendî vê rojê bû. Axir vedigeriya welatê xwe. Piştî ku vegeriya, dema ku pirtûka wî ya Ceza ya ku berê li Belçîka hatibû çapkirin li Fransa jî hate weşandin, ew wekî lehengê gel hate îlankirin. Niha belavok belav dikir û ji gelê Fransî dixwest ku li dijî dagirkerên Alman li ber xwe bidin. Di 1871 de agirbest hatibû çêkirin û Victor jî bûbû endamê Meclisa Gel. Li gel ku kariyera wî ya siyasî bi lez bilind dibû jî. Di bûyera navdar a Garîbaldî de bi helwesta xwe ya alîgiriya Garîbaldî hema bêje hemû meclîs girtibû hemberî xwe û xwe ji ber vê nedabû alî. Belçîkaya ku ji bo deynê kurê xwe yê mirî bide çûyiyê dema di wan rojan de aşkere kir ku wê deriyê xwe ji penaberên Fransî re bigire, Hugo di rojnameyan de da bihîstin ku deriyê mala wî ji penaberan re vekiriye û ji gelê Belçîkî jî vê yekê hêvî dike. Bersiva gelê Belçîkî ji aliyê girseya ku li ber deriyê wî kom bûne şikenandina camên wî û hewldana wan a têketina mala wî bû. Biyaniyê ku tevlihevî derdixe heke Victor Hugo bûya jî divê bihate qewirandin. Ev jiyana dijwar divê hinekî rengdar bibûya. Ji aliyê jinên ku bi erjengî ji wan hez dikir divê zehmetî bihatina sivikkirin. Li dora Hugoyê ku salên xwe yên hefteyî dijiya jin kêm nedibûn. Juliette di 1883 de mir û piştî vê mirinê encax miriyê Hugo karîbû li ser lingan bigere. Dema ku wî jî di sala 1885 de piştî komaya sê rojan jiyana xwe ji dest da, di 31 Gulanê de gelê Parîsê li ber abîdeya serkeftinê di merasîma dewletê de ji bo xatir ji wî bixwazin bi tabûta wî re meşiyan. 12 helbestvanên li ber serê tabûtê sekinandî jî tevî gel cara dawî ew silav dikirin. Dema ku Hugo li perestgeha lehengên Fransî Panteonê dihat veşartin, di lêvên mirovan de dengê wî dihat bihîstin. Ey jiyan! Heke ez êşê jî bikişînim bizanibe ku carekê min bawer kiriye. Welatê min tarîtî ne. Ez êdî natirsim ji şikeftên reş, venaciqim wekî çivîkê li dehlan.